Rûpeleke nû ya pêwendiyên seranserî Atlantîk. Berî çar salan Serokê Amerîkayê wê demê Donald Trump NATO wek hevbendiyeke li paşmayî bi nav kir. Wezîrê Derve Antony Blinken ji hevbenda re got ew hewla nûavakirina baweriyê dide. You have our unshakable vow. Soza me nayê hejandin, Amerîka bi temamî pêgir e bi NATO. Blinken bal kişand ser gefên leşkeriyên ser hevbendiyê. Beijing's military ambitions are growing by the year. Armancên leşkerî yên Pekînê sal bû sal mezin dibin. Li gel rastîn teknolojiya nûjen, dijwariyên ku caran li nîvê din yên cîhanê bûn niha ne dûr in. Em her wiha vê yekê di şiyanên nû yên leşkerî û stratejiyên ku Rûsya pêş xistine dibînin ku bûne alozî li pêş hevbendiyên me û pîvanên piştrastkirina ewlekariya me ya bi kum binpê dikin. Sekreterê Giştî yê NATO kêfxweş bû bi pêgiriya Amerîka û hişdarî li dor metirsiya li ser hevbendiyê da. Em dibînin ku Rûsya berdewam e di belavkirina çekên navokî yên nû de ku seqamgîriyê ji nav dibin. Me pêwîstî bi rêkeftinên berfirehtir heye ku çek û welatên pêtir wek Çînê vihewînin. Geşbûna Çînê aloziyeke nû ye ji bo NATO, li gor şîrovekar Simona Swar. It's not about NATO moving into the Indo-Pacific, but rather. Ew ne girêdayî liva NATO'ya li herêma Indo-Pasîfîk, belê ew pitir girêdayî amadebûna wê ye li beramber encamên neyîniyên hebûna Çînê li Ewropayê. Wata vê jî ew e, bêguman haydarbûneke pitir ji weberhênanên rasteûrastên biyanî ku dibe teknolojiyayên stratejîk û jêrxaneyên giring bikene armanc. Wezîr Blinken got Amerîka hîn ji hevbendên Ewropî pêşbîniya pêkanîna armancên xerckirina berevaniyê dike. Wî got divê NATO tevlî rûbirûbûna metirsiyan bibe. Di nav de jî agahiyên şaş, êrişên înternet, guhertina keş û hewayê û pandemiya koronayê. Erka NATO li Efxanistanê jî hate pêş. Lê gel amadekariyên vekişîna hêzên Amerîkî berî roja yekê meha Gulanê li gor rêkeftina aştiyê li gel Talîbanê. Blinken got rewş di bin pêdaçûnê de ye. Tevî gotinên lihevhatî hin girjiyên navxweyî di NATO de hene. Blinken handeriya Tirkiyê kir ku dest ji kirîna sîstema S-400 ya Rûsî berde. Tirkiyê got rêkeftin çûye serî. Wî herwiha dijberiya Amerîka diyar kir li dor boriya Nord Stream du ya ku dê gaza Rûsî rasterast bigihîne Elmanyayê û tevî zarê tund li dijî Çînê, Yekîtiya Ewropî rêkeftineke bazirganî li gel Bêjînê bi dawî dike. That our allies have complex relationships with China. Em zanin ku hevbendên me pêwendiyên têkel gel Çînê hene ku dê herdem ne hevrêz bin. Lê pêwîst e em bi hev re rû bi rûyê van aloziyan bibin. Ev jî tê wateya karkirin li gel hevalbendan ji bo dagirtina hin bûşayiyan, weke teknolojî û jêrxaneyan, cihên ku Pekîn wan bi kar tîne ji bo danîna fişarê. Di kombûna li gel berpirsên mezin ên Yekîtiya Ewropî de Blinken got Yekîtiya Ewropî hevbenda Amerîka yekem e. Gotinên wî bi germî hatin pêşwazîkirin. Lê şîrovekar dibêjin testkirina pêwendiyên nû yên seranserî Atlantîk hîn ne diyar e. Di demekê de ku hevbendî li ser gelek eniyan rastî gefan dibe.